divê her dem divê jînê nas bikê dijminê xwe gul bikê derd û birînê kûr bikê awirê xwe divê naskê di her çaxî çima em bûne parça çima em bê welat mane belê bêwar û bexça gelo kurmik di darê de jiyana wê disojê heger ev bêxwelî ser bê wê bimînê didojê me vê carê me nîşan kir ji hindir û ji derve kî ev welat perîşan kir ji teba û mirova nezanî ew birîna kûr dema hêlîn didanî stûn pê her dihêriftin li dûv wê mal wêranî bi yek destî ji hev xistî me tor û qeydê dijmin dema yek bûn çi hindik bûn da qoqê serserê min me ev xak tev tijî xwîn kir bi xord û lawikê xwe me millet tev bi wê dîn kir me şaş kir rêçka xwe werin yek bin bifîşek bin dibistan û bixwendin wisa şabin pedîşabin bi serdan û bixwendin